Bîranîna heştane ya peymana New Start ya navbera Amerîka û Rûsya de ku li bajarê Prag di navbera Serokê Amerîka Barack Obama û yê Rûsya Dmitriy Medvedev de hat bû îmzekirin. Bo her du aliyan demê dawiyê bû bû destnîşankirina xalên diyarkirî yên derbarê çekên stratîcî di nav de mûşekên serek etomî û mûşekên balistîkî yên parzemînan derbas dikin. Wezareta Derve dibêje nûçeyên xweş derbarê vê yekê hene. Amerîka li tebaxa 2017 gihabû wê bawerê ku çarçeva pêkanîna peymana New Start pêk aniye, em li wê bawerê bûn ku Rûsya jî pêşketinên di wê çarçevê de pêk anîne. Çi sedem nînin ku em bêjin hikûmeta Rûsya pêgirî bi mercan nekiriye. Li gor peymanê her du alî di vê salê du caran pêzanînan derbarê veguhastina mûşekên serek etomî û trakan li hev biguherînin û rê biden lêgerînan li xalên taybet bikin û her yek ji bo yê din milkeç bibe bo belavkirina hêzan li ser erdê û avakirina baweriyê. Ev çarçev rê li hember sextekariyê digire, delê vê bo hemî aliyan xweş dike ku li hev bicivin û têkeliyan xurt bikin bo bicîanîna peymanê ku hemû aliyan erê kiriye. Di peyva xwe ya rewşa yekêtiyê de Serok Trump roşnayî xiste ser çekê etomî. We must modernize and rebuild our nuclear arsenal. Pêwîst e em cebilxaneya otomî car din ava û nûjen bikin. Hêvîdar im ku çi caran mecbûrî bikaranînê nebin. Lê divê em wiha bi hêz bikin ku bersînga her dijminekî bigire. Dibe ku di siberojê de derfeteke jêhatî helkeve ku hemî cîhan çekê otomî ji nav bibe. Lê mixabin niha em ne di wê rewşê de ne. Pispor dibêje zêdebarî têkiliyên baş yên di navbera Trump û Serokê Rûsya Vladimir Putin de hene, her du welat derbarê gelek meselan de jî li hev nakin. I think that. Ez bawer im Amerîka û Rûsya di gelek xalan de negihane hev. Lê nabe ev bibe sedem alozî kûrtir bibin. Ev tê wateya ku em bi hev re kar bikin da ku duberî zêde nebe. Dema ku rewş aloztir bibe, cîhan di rastî pirsgirêkên pir mezin bihêt. Olga wiha dibîne ku peymana New Start kilîla ewlekariyê ye li cîhanê ji ber ku Amerîka û Rûsya 95 sedê çekê etomî li cîhanê di dest wan de ye.